Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo bi seredaneka fermî gehişte Îtalya li dema Komîta Lêkolîna Civata Nûnerên Amerîka daxwazname bo hinartin da şahidiya xwe bide derbarê lêkolîna dijî Serok Donald Trump li ser peywendiya wî ya telefonî digel Serokê Ukrayna. Herwesa daxwazname bo parêzerê taybet yê Trumpî Rudy Giuliani hate hinartin. Mike Pompeo di nameyekê de bo civata nûneran da ku li ser Twitter jî hate belavkirin tê de got daxwazkirina hejmareka karbidestên niha û yên berê bo lêkolînê bi hewleka tirsandin û bêrêziyê dijî karmendên wezaretê dête dîtin. Di bersiva pirsiyareka televîzyona ABC Pompeo bersiva rastewxwe neda. What do you know about those conversations? So you just gave me. Te raportek da min li ser doza kesên nediyar di derbarî zêdegaviyan lê min çi hayadarî li ser nîne. Parêzerê taybet yê Serokê Amerîka Rudy Giuliani dibêjit hêjta ez helsengandinê dikim ka dê li berdem komîtê amade bim yan ne. Oh, I don't know. I'm, I'm weighing the alternatives. I'm Hêjta ez nizanim ez bijaran helsengînim. Ez nizanim ka dê derfet hebe belgenaman digel xwe bînim wekû tomarên dengî û vîdyoyan. Li aliyê xwe ve Serok Donald Trump li ser rexnegirtina demokratan berdewam bû. Ew ên pêngava bo prosa derkirina serokê ji Koçka Spî dihavêjin û rexne bi taybet li Serokê Komîta Agehiyan ya Civata Nûneran Adam Schiff girt. Di Twitterekê de pêşniyaza girtina Schiff bi guneha xiyanetê kir. Û lêkolîna dijî Trumpî li ser peywendiyeka telefoniye digel Serokê Ukrayna ku demokrat dibêjin peywendiya telefonî zêdegavî bû bi ser destûrî lê Trump berevaniyê ji peywendiya xwe dike. Peywendiya telefonî zor dirust bû û li dema haydarkaran doz vekirîn her tişt xirab bû. Û ya xirabtir ya Adam Schiff kirî ev xirabkariya min qet nedîtiye. Dozeka lêkolînê dijî Serok Trump hate vekirin li ser têkiliyeka telefonî digel Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky û tê de Trumpî daxwaz jê kiribû zanyariyan li ser berbijarê Demokratan bo Serokatiya Amerîka Joe Biden û kurê wî Hunter kom biket. Beramber hinartina alîkariyên Amerîka bo Ukrayna ku Demokrat vê pirsê bi bikarînana xirabiya desthilata dibînin. Herwesa Elaine Cormack ji Enstîtuya Brookings hevraye digel hizra Demokratan. He is using his office. Ew ofîsa xwe bi awayekî nedestûrî bi kar tîne. Ewî maf nîne diravên Amerîka bo gef û armancên siyasî bikar bîne. Serokê Ukrayna berevanî ji welatê xwe kir û got em welatekî serbixwe ne û ez hest bi givaşê ji Amerîka nakim. Я хочу вам сказати, що я Binêre, ez hest bi çi givaşan nakim. Hinek kes hene dixwazin bandorê li ser me bikin. Lê ez serokê Ukrayna me, serokê welatekî serbixwe me. Ez bawer dikim pêngavên ez dihavêjim nîşane ku ez neketîme jêr çi bandoran. Şarezayên warê siyasî yê Ukrayna nerehetiya xwe li ser pirseka Amerîkî diyar dikin û dibêjin Amerîka û Ukrayna hevalbend lê niha yebûye beşek ji yariyeka siyasî ya navxwe ya Amerîka. Ukraine is now treated Ukrayna bûye pirsekî siyasî di navbera demokrat û komariyan. Ev ê ne hevrîkiya Ukraynayê ye û me ne çi qazanç tê de heye. Aloziya siyasî ya Amerîka ne bi tenê girêdaye bi siyasetvana ve, lê bûye mijara tevaya Amerîkiyan û ji wana akterên Hollywood. Angelina Jolie dibêjitin em welatekîn li gor rastî û qanûnan birêve diçîn û min bawerî heye ev qanûne vê pirsê wê serrast bike. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.